Zamanê padşahan de ku zamanê padşahan de padşahê Stenbolê birakî keçekî hebî û melewî hebîn, pehlêvanî hebîn, got qurumayî hebîn, ewî hebîn. Gura bî ku got eşna hecê. Ku heyeta xwe berhev kir, sofiyê xwe berhev kir, heyeta xwe berhev kir ka keça min mîtel ha ez teslîmê kî kem güvenliye. Ku hemiyan jî got ola melo. Teslîmê melo ke mala xwe teslîmê meloyê xwe ke meloyê güzel hebî. Teslîmê melo ke û ku kurê min jî gel me tê ku mîte keçik tinê. Ku keskî teslîmê melo ke melo güvenliye ku pehlêvanî gûnê wezîrî xêr qurumoy filan hemû gûnê. La ku xeberê we ku mere padşah rabî xwe li hev da ku hinga bi erebe tune bî hespan siwar bî û padşah hespekê siwar bî kurê wî yekê û jina wî yekê dane rê û keçik teslîmê mala mela kirin û kenaraya hecê. Çûn rojê didi sisê jina mela tişte mala padşah heta sibê sibê tê te mala xwe. Rojekê melo got jinik got ev biçin ko sixintî mixintî ko çi hene ez jî biçim çayekî vexwim got here mêrik got tu nabe got here got çû deriyê padşah da melo got keçikê derê lê vekir qedirê wî girt bire oda misafiran dûşek danîne bin da qehwe jê re anî yemek jê re da çêkirin çan kir. Rûniştin mela narabe. Vî nîvê şevê mela narabe. Got keçikê jî gotê Seyda ez xidam. Min oda misafiran kî xewa te niha tê here fera razê bêje. Ne wala ez naçim. Ço tu naçî? Ez ê li hore te bim. Qence tu Seydayê bavê min î, melayê bavê min î, bavê me teslîmê te kirine. Nabe wiha neke kir neke wala ez ê lo. Ê got baş e Seyda. Got baş e. Ne tu van rihan ve vî pirçê ve vî ewê ve tu nayê pal xwe min da. Ka here bon wê rihê xwe simbêlê xwe hemida xwar xwe temîz ke ez ê te temîz banî ke îcar tu kêfa xwe yî Seyda. Got temam. Got mala hema bazî banî wê. Got rih mehê mala dane xwar hillî kirin got qazanê ava birbirî. Got hazir kir serê mala da kir. Mela ji xwe çû hema girt avê te derve û deriyê xwe çêkir mela ma tê re. Mela ma tê re keçikî hate mal ve feqîrê tirsan xwe wî nehat heta sibê. Got mela şeveqê xwe hesab hêj wextê banga sibê bikê taziyê tê re ne rih ne simbêl tu tişt tune. Got rabî kire hewar nava soqaqê zivirî çû pehlêvan rakirin wezîr rakirin got şevê de got dostê keça padşah got bi hal min kirine ez perîşan kirime ez rezîl kirime xaniyê padşah kiriye cihê ereqê kiriye nizam çi wer hasilê wisa kir pehlêvanan got em ên ho bikujin ji xwe keçikê û keçik jî kete hewar Quranê xistiye skurê xwe de bijî melo Direwan dike min bi ho nekiriye filan bêvan. Werhasilê pehlêvana stûnê gola min birikene pê bobî be. Bobî wî jî diçe wî şevê misafirê padşahekî diye şehrekî boşqa. Yekî pê ve virê dike. Xulamekî pê ve jî virê dike. Diçe bi ecele diçe digehtê. Bijî hal meselê keço te bi hoye. Wiha wîne serê Melo, Melo jî û pehlîvanan kuşte Melo nehiştiye ku reka tu çi bikî. Got ew jî gotiye keça gotiye kurê xwe, paşa gotiye kurê xwe here keça keçikê xweha xwe bikuje û fîstanê ya xwîna wî de ji min re bîne here heke ne qebîl nake enoş me hece. Got mêrik kurik jî hatiye got hin dît ke te hewar bêje bêbextî li min kir ne tiştekê wiha tune û Quranê xistiye skurê xwe de kes jî bar nake. Got kurkê jî aniye da pîşiyayê vera xwe. Da pîşiya hespê xwe, da sûna hespê xwe xwar. Xwe da pîşiya hespê xwe jê de çûwa. Ketiya rê. Çûwa wisa reht kiriye ke boyrmîş biya ketiya erdê re û hiştiya cih de û pişta xwe dayê çûwa keçik maya li wê. Got çûwa xezalê kuştiya qatê fîstanî nav xwîna xezalê de biriya çûwa. Biriya çûwa çûwa daya bo bixwe bo ke bo baba min kuşt ew xwîna wî mişta re hûnî derva biçine hacê. Bobû çû hacê. Bobû çû hacê qeterê çû pêve çû keçik hişî hote seri. Hişî hote seri wan deran zivir ko biroyê min la biro tune. Tu biro tune filan bêvan pê gera ne gera bira nedî ma birsî giyamiya xwarin û şevê tirabî serê dormaran dehbe nexwe çû çete wan deştan çû çû cihekê zozanekê derçe heme kehenîne avin hişînayiye xweş e dar mar jî hene li wê şev tirabte serê daran Cilê wî jî hemû qetan e ma tozî. Xwedê êver xwehdanê de xwe gevostiye erdê cilê hemû qetan e ma tozî ma bêcil û ma li wê çankî heywanekî. Got ma li wê û tu xwe giyamiyan tu xwe êvarê tirobte serê dorê dorekê bilinda tirobte seri û sibê têze ser kehenî xwe û tirmîte xorê. Pê giyamiyana dora dike rojekê kurê mîrê ereban got ke em çi şima zozanê xwe ka kî heye kî tune kî wan deran heye. Got hatiye hatiye pê zozan ve dûrbin ya wê çi fikir tê û cihekî çodiran dihonin keheniya li wê û raşohiyê ser tixwî hindî dûrbingê tovîstê ku çi ye bêje. Raşt dike pirçoy pişve çû ez fecil tunin pirçoy raşt dike gu hotke hotke kirtî insoneke. Kirtî insoneke gu hot gu keçikî pê hasa xwe kêşe şerm kir bona tu berido tune. Gu hote nîzik gu ê berê xwe qopîtê xwe û êxist û pişpişkiyo tovite ser. Govite ser de gu jî qopît xwe anî hev. Qopît xwe anî hev robî. Fikirtî tiştekî temoşe zêde sibehîye. Tu ke noke xeber nade. Azman çûa tike nake ne xeber de ne tu filan bêvan û Xwedê ez ê te bibim. Rokir Rokir danî ser hespê pişt xwe siwar kir. Bir çû. Ê ne azman e ne xeber de ne tu. Azmanî wî çû. Çû cilmil êxistina berê de gote bavê xwe lazî bike etkê me ke kuro tu kurê mîrê ereban sad li lobo dikin te çû ev ho deştê oniye ko wahşiye ko çiye ko çi insan e wellahî tu mehremî wellahî got ez ê mehrt kir nekir wellahî got me wellahî got tu mehrke tu namî rexme kurê xwe re xwe derixist çû kîlo çend kîlometran dûrê Saroyê bavê xwe ji ero xaniyê girtê de rûnişte xorê zorûkoyî çêbiyeyî naxêve. Du zorûkî çêbîneyî naxêve. Tike noke naxêve. Bavê jî bêje ew wehşî te aniye li ko keçe mitirveke ko çiye ko çi kes e ko kû ve hatiye her xwedê zan te anî kire belayê serê me em pê ve perîşan bî em pê ve razî bin filan. Nexêr. Û du kurkî çêbî. Du kurik çêbî û got dîsa naxêve. Dîsa naxêve got rojekê çû çorsiyê sêveyanî da kurkekê kurkê di ma bêsê. Got derkete ber derikî biçe xwe di pişto dere. Got xwe di pişto dere got têşkê li hev dan. Got diyan got o sekinim sekinim tê got bi teşta rojî bînî kopha çona got xwe wê tem orla. Mêrê wî gêrî zebrî morla. Got da kêrê da şîrikê got wellahî tu nexêvey te bikujim. Te wekî ev bavê xwe bî miletê xwe bî her tiştekî xwe bî. Neyse, la got da sintoqê dê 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 dê. La got tu kurê mîrê Erebûnî ey keçe poxça. Hol meselê min va min jê re got û neyse got şeho bî çû cewdana bo bî wî taze got heft şev heft rojan got kirine dawet û wer hasilê. Got mane mane li ku her du kurkî jî boş gir bîn û got rojekî got wela min dibe biçime memleket dê bavê xwe jî bibînim. Min jî venedîne. Wala miletê got, miletê wî wala got heqlî ye. Geleke biçe dê bavê xwe miletê xwe bîne hal meselî û ha filan bêvan. Got çav ken çav neken Xwedê got ez ê du pehlêvanê xwe min got pehlêvan qoruma bîne. Du pehlêvanê xwe û mela ez ê gel danim pîs. Got Ez ê melo gerdan ku bextê Xwedê ku melo bilo ney. Ku melo bilo ney bilo ney. Na wala emî melo ço melo ney wala em emî melo birê ke melo boşe. Bilo melo ney ku kir nekî nekorî ku. Ku melo ger birê nekirin. Her di pehlêvan melo sedone gelê. Ku çûn kenarê Kenarê çûn gufike ez çi dibêjim melo ez çi dibêjim pê xeberim ke te pehrîm gu belê ez filan. Gu êvarê em ê zû dane sibê zû bo dewam ke. Pê xwe diçûn rêya çend qûnaxane şev em ê dane naverojê biçe. Gu çû gu bî nîzikê me re bê gu em ê li ho danin. Dê boş e. Çodırê xwe donî, çodırê jinkê oyrî donî, yo pehlîvonan oyrî, yo melo oyrî. Rozê sibê robim çi? Devêyon jî li wê ne, espêyon devêyon. Heta nîvê şevê got yekê çodırê da. Fikirtê melo. Melo te xêr e, o mobey lazim e, ihtiyacı Na la tu tu min re lazim qence tu meloyê mêrê me meloyê xezûrê min î tu meloyî tu olimî ê pehlîwan jî pê nahesin wala tu mecbûrî tu tê bi hobe wala gu em mecbûr ne wisa jî nake wer hewselê kurekî li wê dikuje kurê dikuje beranoyê kurê dikuje şeveqê Jinik tirobi vişte pehlîbûna hol mesele negotiye wan jî. Gotiye hol mesele kurkê me emrê Xwedê kiriye gosa û zulmî ji bîn. Kurik veşortin û şikiriş Xwedê pe em çon ke. Neyse û çûn şeva dîsa eynî wisa dîsa berê xwe lê de kurê di jî çû. Got pehlîbûn ji xwe êdî wisa û zulmî ji bîne Girîn girîn dest nono ke wisa biya û aciz bîne rûyê me de bi ho biya çon çêbî û dîsa dey nake Xwedê nehiştiyê nebû va ew dike wî rojê jî da nare çûn neyse çûn bi zorûfa êdî her di kurek çûn got çû qederekê got bî merre bû dîsa merê gulamê li hat an got hindî jinik bêje hindik maye Em gihane hidûdê bavê me hindik ma em nadane em ê biçin na. Ê pehlêvan nizanin ka peyla me lew çi ye. Got danîn. Got danîn. Qederê ma hune jinik tirsa naraziyê. Got ew dîsa me lew. Ê got me Xwedê te bistîne. Xwedê qehra xwe te ka vekina pişto kûni desmêj bişû. Êvara wê te çi bêyîn şerît ew te lingê jinkê şerît girt dera bû. Çû cinî çû pişto kûne bû şerît ew ê ve girêda vekir ew te singê çodirê li xwe da rabî bi mecbûr bî xwe da rabî Gumele dayê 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 got singê çadirê filda li nav çavê meloke. Got mela rabî kir eqêr kura rabe ravî çû min ew tewa bê esle mitirbe insanekê bê esle pîs evî bi ho kir. We ço xeberê min ekê we min bar nedikir. Ew zorûk jî wî feda nekuştin wî fewalê kir wan zorûkan kir winda biye çû. Pehlîvan rabûn dî kî ve pê ve zingo kî ve çû qederan deran zixrî nedîtin. Gêrî çûn dana guna êverê. Guna mîrê ereban kurê re hal mesele bi ho bî. Ew jî bar kir û gor bo bî dilê wî ye. Dilê wî ye. Gu çû. Gu şeveqê hat tavê da serçiyan gu çû. Çû hudûdê şehrê bavê xwe vêje. Gu şona derê aşê gu nişe nanit xwe. Û wisa birsibiya ew dewlet çi feqîr e. Gu pirtiye pirtiye nan tu nadeyê me rêya Xwedê de. Wela ew rehet e gu moçikekî de min gu tu birî devê bavê xwe wela min nanê te jî nebe. Gu çû nas dike ku kî ye jî. Ew wî nas nake ew nas dike. Û qedere çi bikinê ku êve govan. Govan yê li wê nav rê û canteyê nan yê piştê. Û ka nanekê xêra miriyê xwe dem wela ez zehf birsî bî me rê de. Zor hate û kom û çiyek dem wey got tu birî devê bavê xwe ger nanê xwe wela min nanê te jî navê Xwedê we bistîne ku pişta xwe doyê çû û qederekê çû çû fikir tê êver. Pazê wan pazê molbo bûyî bî axir. Bû şivaniyê berê berdayê baxûce xwe vera dirêj kiriya. Got çû rex paze û wisa birsiyê nikare vebiçe. Got çû rex paze got Tira gozê şivonê rozo got robî. Got xêra xwe min. Wallah got qeseyan de min got ev birsiya min. Way got ser çav. Buna doniya donî lûyê nanê xwe nan danî ve çû gera şîranî hat. Êveranî hat nan danî berê têrê ber kir. Ondan sonra got têr xwar bû şivanê xwe xaf kir cihekî de. Got bila têr bixwe. Got têr xwar rabî kire goze got filan kes kare got Xwedê ji te razî be ev min nanê xwe xwar. Got tiştekî ji te bixwazim. Tiştekî ji te bixwazim. Got çi? Got em kavrûka xêra xweyî. Got şer dike ewkî tenê de em bes. Got bila xêra xweyî be wela heyt em te. Şer dike kir kavir bû ewkîya mezin de me. Got ewkî temîz kir doy ew ewkî kêşa serê xwe de bî çeçerî. Got cilê xwe yê ber bîriyê tu herî yon jî deyî min got yon jî deme te. Doyê bî hevalê şivan, bî şivan. Bî şivan rojê de dest sê keçelû gel tişta bîriyê tê û got Xwedaya biçim mola poça îşekê nadana me. Ê got tu jî here keçelû belkî dane te tu gunehê tu nikarî gel min bê filan. Pê aroma de tu nabêjî deyne guna xwe de deyno ke. Negot ke keça padişah yanî. We deyno ke keçelû çûa çûa dan xulaman da mala padişah. Gotiye me îşey divê xulam pê çenîne laf serê dane xwe birine anîne. Gorûcekî ku padişah pêşve viya sozê ne hewana laf rê dane. Gotiye guran çi wîna hewî keçeli? La bêje dawa îşit ke îşa îdana wî. Lifte ber qozan. Birayê qozê me ne bû. Te ber qozan. Bî qozvan. Bî qozvan. Roja birde sê qozê xwe dibe çêrîne. Qoz hindî çi zayîf dibe. Hindî çi zayîf dibe ku çi ji wan qozan tê. Zayîf dibe çi ji wan qozan tê. Got neyse derdê xwe êver dike. Xwe tişût ew dike qoz lê mîna fikirî pirê spehîya qoz no kêrê mîna lê fikirî bi tono bobê de wel qozan tê. Neyse got hatin got hatin rojeyê di dest sê got qozê xwe birin anî got kes ew rêya kî ye mîrê ereban tê de biçin bên sewê rêya jî. Got fikir tê mêrê wî mêrê wî melo her di pehlêvan bavê xezûrê wî hemî tên dibine. Zî reh poxçe ku em mesele ku direwa roz ketibiyana. Gu hatin hana hindiv keçelûkê. Gu keçelû qad be. Qad be histayş kestî be. La gu bu bûyîn münazara keçelê pis milletin soyu bara. So terbiyesiz eşme bu. Neyse bûrî zonî. Acele kir êvarê qoz diyor. Bu xwedê ez îro xwe gehîn me wîtin hewa. La hewa qozê xwe êxistina mor ve protezyon guna hiç min direng ayîne bû. Û padşahê İstanbulê û mîrê Ereban heyetê heme berhevê diwanxane emazina berhevê têve bîne. Gu çûne evê. Çûne ew jî xwe na xudaman rakir dan hindî dane ber derman çû têve. Çû têve xwe do kunçkekî do. Gitti kara kes dey nake. Gu padişahım ew bêjin padişahım lafsa çi şemnokê keçelo. Gu ew çî bî ka bila baxeve çiye çi dibêje. Gu padişahım gu koskocaman tu padişahekî ew kurê mîrê Ereban bavî hemil ho ew heyeta mezin tu kes ne hikayekê dibêje ne meselekê dibêje ne tiştekê dibêje. Ma wala ev ho em me heyre çav hoye. Ê guş tiştatê tu bêje keçelo. Wala gu ez ê bêjim. Gu ez ê bêjim. Gu şertekî re ê bêjim padişahım. Gu çi? Gu ez ê bêjim tu kes tê nederkeve heta mesela min xilas be. Mifton dana min, mifton dana me ê derê çêkem bêjim. Heta mesela xilas be. Gu şivan jî li wê ye, govan jî yê tê ve, oşvan jî yê tê ve. Wala gu me qabî padişahı gu tê xeberî be. Donî bin çûka xwe de mifte, mifte hiland. Gu serde çamış dara gûtî. Pê de başlemişê bavê xwe kir Ömer. Gu min dî melo bêjî mîzan deş me tuvaletê bextê bangiyan ne xwedê tu naçî tu ne. Gu hema kulmê zêran denê û de te şivan. Û pê da çû, pê da çû. Li wê der baz bişa melo ew kirin. Melo şa nixbiye. Gu çûm ya mîrê Ereb. Guha me ez zozanê mîrê Ereban kî kurê hatî li wê baş de mîş kir bi caw ewan zêr danê. Ber şivan hem xwe têx zêr bîne. Gu wextê xwe gu gu gavanê gu ev ji me sewabekê xwedê gu tu nafî gu ew ê gu çi bêjinî oşvan ez ê biçim îşê me xwedê tu nafî xwe tev nade. Û melo jî xwe kêşa hev li wê. Yê kurê mîrê Ereban başlemîş kir kî bir çû gu bêjin xwedê ji te razî bêjine padşah ev çi ye te aniye li hew ne tê bêje padşah û xwedê tê bêje a mesela. Pê hesib tiştekî hesib. Gu kurê mîrê Ereban zêr danê pê ve hat. Hat guha melo pehlêvanê kî kene serê bê. Gu melo melo dî bêje o o babiş mesela o belkî min xwe lew na xwedê tu naçî sekine. Pehlêvan jî li wê ne melo jî li wê hemil li wê ne. Yê zarokon ko çi jî kin hemû berê ve hat. Hat guha li wê. Ê gu keçelo ka ew. Gu keçelûkê gu ev ew. Ev ez la. Ev meloyê te. Ev oşvanê te, ev şivanê te, ev meloyê te jî ev durum bi hoya. Wala gu vêca rabî. Gu melo, melo, oşvan û govan û herdum her rokiya dîrekan ve ogir danê ji xwe. Gu taze kirine daet û serê hev meh kirin û ew gihane miradê xwe xwedê me ke ew dî jî gihane heqê xwe yê neheqî kirî şivan jî giha zêran bî mamûrê padişah bî wezîrê padişah.